Yekî nêv wan de bû mu'min bû îman bi Mûsa anî. Du miletê xwe re digot, digot milet, miletê min! Gula mekin ez rê heqê re vana we dikime. Gula Firewn mekin va zalim e. Vaya axireta xwe firotî, gulê mekin! Hinek însan tabiî dibin. Hinek jin gule vî însanî kir. Wî çi got wî? Digot ya qewmî, ya qewmî, ya qewmî, miletê min, miletê min! Pê re gihîşte Subhanallah kelamê Xwedê Teala Quranê. Guhdarî kin û bibîsin. Pê re vê ya qewmî, qewmê min! Înnî exafu, ez ditirsim, yewme tenad! Yewme tenad rê nêvî qiyametê yewme tenad lê kir Xwedê Teala. Di vir de sebî çi? Li'enno dibê niha ez vana we dikime. Li dinyayê we re dibêjime sibe em li qiyametê vana hev kine. Niha yek bikê karekî bike, yek şîretekê lê dike dibê la vî karê şaş e meke. La dibê na îşte min tune. Dibê em ê sibe vana hev kine. Kar karê te dikirî dorxi bû lê ney dorxi bû. Subhanallah kitabê Xwedê Teala Quranê de dibê yewm tenad. Wextê wî dinyayê barê kir milet va rêwitiya da ri şaş in va riya dorxî û yewm tenad va em ê rê qiyametê vana hev kine. Ka riya me riya heq bû lê rê riya we heq bû. Gelê misilmanan kelamen mîne zeheb ji avê zêr yazmiş dibin. Ji avê zêr yazmiş dibin û bi hêstrê çavan jî yazmiş dibin. Çi kelamin bibîsin, kelamê ku hedîse ku ayete bibîsin. Dibê kutubun munezzele ê berê de kelamê xweş kiribûn. Yê da dibêje dibê Xwedê Teala dibê ebdê min teeheb li liqaî fe en qerîbin elqak. Ebdê min xwe ji huzûrî min re hazir ke tî te nema tu werî cem min. Çi xwazî dinyayê eşq bike werî cem min e. Weqbil ala xidmetî fe innî ene mewlak. Ez Xwedê te me, ez êhanî min tu xeleq kirî. Nimet kî min te kirin ji min re îbadetê bike. Bi eyyi eynin yerani men barazeni we asani. Ya Allah! Ya Allah! Gev çi rû were huzûrî min e ewî ku aşkere gunan dike. Ew ne rindî dike, ew rûcê nagire, ew nimî nake, gev çi rû were huzûrî min e. Ku mexlûqeke ku tu jê fedî dikî di heqî wî de şorek kiribe, tu fedî dikî ji wayî, tu naxwazî wî bibînî, Xwedê Teala em giş tu here huzûrî wî ye. Me guneh kirine, tobe jî me nekirî gelê misilman. Bi eyî eynîn yeranî, men barazenî we esanî. Ke çi rû, bi çi çavî were huzûrî min ewî ku gunan aşkere dike, ewî ku dû bi dindê min de dikeve, ewî bi qurfan bi ayetê min dike, ewî bi qurfan bi rojê min dike, ewî bi qurfan bi nimê dike. Ke çi rû were huzûrî min e Xwedê Teala dibêje. Bi eyî wechin yelqanî me nesiye azamete şanî. Leqed xab ay wallah xab. Xab ew xwestirê ku ew însanê ku binêrin Xwedê Teala me ji wan bike ew îbadê ku gule Xwedê kirî. Gule Xwedê Teala kirî çi xwestî Xwedê wana jî kirî Xwedê ku wextê ewna birine cenetê. Ku ew jî dibinê ax li halê min ax. Çira min gule qafî xwe kir gule nefsî xwe kir. Çira min gule heqê nekir. Wellahî berî em vê şorê bêjin. Berî em vî mewqifî jî bibînin, em heger re wacib e li ser me em tobe bikin, va rûyê me em dest xwe berra nedin. Fe Xwedê Teala me bike însanê ku dibîsê û pê kelamê Xwedê û pêxember darê û me ji ehlê cenetê bike û ehlê etqê mîne nîran me ehlê eno Xwedê Teala şev şev hineka ji arê cehennemê xelas dike me ji wan bike vê rûyê melûm rûciya me giştan qebûl bike. Wesallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.